Ez eva çû 10-15 salê xwe de nesoxin. Vêca dore bî boş bî digerim ser xwe digerim lê hema va ji teboxê ve. Lingê min zêde têşe ez ketim erdê min nekoyê. Riya me hatiye girtin em çûyî xesto Qereçoxê. Me got kaxozê me çêken kaxozê me çênekirin. Çûyî gêçê me gotê me derbas kin em mayî mayî seytero milî. Em derbas nekirî. Got kurtê got dodê nahêlin em biçî em ê xwe bidî li hoblo qederê pê ve biçe çend saetê. Belkî rê me tifxin hesoxê em biçî ez xwe erebî de dî. Em mayî mayî 4-5 saetê me temam bê kurek çû got em got ev diga min zehf têşe qorqoro ger erebê donê rê bidin me bi derbas bibin. Diga min guneh e. Got wellahî tu neçî em ê kevî ser te tenha li hat têl te bidî berê te bi dêrî. Got hat got got dodê re em biçî Xwedê ev hal meselê ev ê min got ekî nahêlin bo vî em çi em biçî mala xwe xwe Xwedê ji me re li hez kir. Hemû ji hinga lingê min qeron bîne keme erdê. Ez dem xwe bijin robim zik û dinya sor e êdî nikarim robim. Ev hema em jî vî halê de roja xwe derbas dikin. Êdî te got ev nêzî 15 sal e wel te hatî. Çawa wel te hat kurê hindek yanî destpêkê çawa tu pê hesoka ev wesa wel te tê te? Hatî bêsivê, poyîz bî, boron bî, şilopon bî em hatî geliyê qiyametê. Belkî hin gufta dizanî. 94 bî em hatê derbazîn bî. Me ne yotox bî, me ne cilêkî bî. Ji cemdînê romatîz li min zêde kir we li min hat îltihobê romatîzê min. Dê niha debora xwe çawa dike? Debor zehmet, debor zor, heta nabînî. Ev 4 sal ye, ew 8 sal ye, 9 sal ye, yo dî 10 sal ye. Tu medom rê çi dibînî? Heke îloke şirobey don wan tê bixwe. Ne don wan, Xwedê no kirin no de wan mirin hata bînî xwe. Em dikin nokê xornê no xwe tu medê wî dibînî. Tê Xwedê qedon do. Lê hema em bo ket sema. Ev qedefa honikê ew çi bî serê me kir dil xwe de mese memlûket gotin gotin qedefe birê me ye ew kurd e em jî kurd î em ê qesra birê xwe bikîn. Ew Helebçe li ho çê bî hemiyan berê xwe da memlûketê me yê memlûketê me robî ji wan re nan Erzok û tişt anî hatin heta yek ma bin venê taliyê re em hatî me jî got qe birê me ye em ê qesa birê xwe bikî. Em hatî lokî dijminê mezin qe depel meke. Ê em ji dijmin direvî em tî qesa birê xwe dike birê min mirov te dijmin. Em niza bêjim çi heq qut qede wan nexweşî daye me. Ceyran ha hezreta me bi çi ceyran e? Bi cey av e. Nohên ceyran cê ceyran seme dibê no bijin ziftana zor xwe zorûkin filan heqo goz nodin me rojekê tiştekê nodin me no bijin kona qempa terorîstan e terorîstan me ser terorîstan deka e terorîst hey hewa bila dinya bibîne ma hemê heta kengê vî holê de bî qa heta qîmet hemê terorîst bî dinya ji te re no dinya ji kes re namîne. Em hemî em ê vî dinyayê biçîn. Hey wijdansiz! Em hatine heta niha me însanekî xwe nedîtiye. Ma çi heqê te heye? Ma ne axa me ye jî, ava me ye jî, em jî wey te însanî, em jî nav însanê xwe, nav gelê xwe bijî. Em dertûlan ketine, te hal serê me kiriye, tu çi ji me dixwazî? Bi car rê te dî qepot bûya. Eva çand heyva sem rê sema qut kirîn hema yên ba mirin nîj dibin dizivirênin. Em zor çi ji ma dixwazin. Ya de wa hîç nivo vê ambargoyê de hewl neda ku hûn bivin nexweşxaneyekî yan bivî derve. Xwedê çand çend zivirênin hegî piçke ew dî bi hema em dî von xestona. Em dê pa em ileh didêk biçî rokî se erebêgê nuhêge welî hotiya. Berê ya dê niha mesela destûr nade ku hûn biçin derve ne korekê ne jî nexweşxaneyekê. Ger Xwedê we neke sibe rewşekî cidî ro bide te, rewşekî acîl rê bide. Hînek ku ve bibe yanî hîn dikarî ku derdê ve bibe ji derveyê Hewlêrê. Xwedê penetir bîne ev rêgê ku sona. Egê ey cor em bê ew dî bê em mecbîrî on riyo Mûsil re on riyo Hewlêr re on Çoregî bivînî, bi ca wî dî nîmonî xwe em zû çişma dixwazin. Eva çand heyve rê li ma girtîn. Xwedê 94 em dabozî Êroqê bîn heta 98 em hotî hira. Heta nê vi zolime beloyê xwe ji ma nava kir. Em zû çişma dixwazin. Olam guneha vi kampê de rêgê ev hema ev rêgê hemî kes xwe şir kiriya em hîvî dikî hemî milo lê ewdî bibin hema bîle televizyon cogî nokê behs bêje erê ev. Rêge ji ba çi sebûne hotiye girtin, ku kirîn, sûcî wan çi ya? Nexweşîn ma çand birîn rêve zivirandîn onîn mol mirîn. Hiçkîn wan zigî wan de mirîn. Hema wî ji zilmehêkî zêde ye. Heva pênc sal e hefteyê baz hêsorin keço min. Ne dixtêr e, ne îloc e, ne rê ye, ne rêbor e. Înwey min lozim e hey bi di cor biçe dixtêr. Dixtêr nîne, em perîşan in, em bêper in. Hindî ez ê bêjim şêst heftê hezar hey bi yê îlocên min çi cona heyn cona nîne. Min ca em hêvî dikin, rico dikin. Şemiyona biriye babet. Em di cor min birîn sewterê neheşînan bibe herî keçûm. Neheşînan bibe cor ma gêri kirem hotî mola xwe ben şeş heyva em neçêy daxtir. Ti rehm nemaya, ti edalet nemaya, ti ji Xwedê tirsan nemaya, ti heq û hiqûqê însanê xelk bêje a nekore ji Xwedê a naxwim nemaya. Elleh zilim, elleh zilim, elleh zilim. Eva 22 sala an 23 sala em ê di bo ware de însanek bi rast û diristî rû me ve here nekirî. Elleh xiyanet, elleh xiyanet, elleh xiyanet. Hema tu her wexт li ber rehma Rabbil Alemîn. Tu tiştî tir yî ne. Zelamê min ê ji şad û çehba kûre ye. Xwedê heft rojo li berî kuçkê bitin elleh a şîşo çayo wi dagire bide destan. Xwedê nekare şîşo xwe ji erdê rakin. Te xwe mê rehm nîne diyê ne bayetê te serî yanî seropengê ne nefte tê te ne rê û rêbara li me xwe pasî wey kehrgîn tu bikî li dewrî ma me digot tê kehr bax tu bikî rikêbe te derî li be qepat bikî heçî însanî Xiyanet bike yê bi dizîkî nehrêgîk dergire dayê yê bêrot. Ê bi rastî boxbit yê got walla memnû e tu naçî. Ne tili ti kes ji kampê derbikevin. Derketina wan îş heye. Min got kurê xwe kurê min ê şeş heft zarokî nebaliqê heyn hûrik tu ji Xwedê bawer bikî tu şêx mirîkî bênî jê re tê ji xêra çî cinete. Min gotê min got ez cihilê min bibe hewlêr hebînê evîn rê de min bibînin duruma min peqa kafir in tê rê din min tê bêje here bibin. Xwedî em çar niqilan çi dîbegê em çar niqila hatî daîra qeymeqam Xmîre. Wala ji xeyrê Rebbil Alemîn pê ve ana dibînim ne li halê min dipirsat. Xwedê ser Xwedê nakeve, Xweda yê bi heq e. Heçî înan nekit Xwedê wey min lê bike dadî min bide we. Erê wala. Walayi gelê zehmet e. Ê zaten ew ê nexweş mala wan de hebîtin Xwedê zanî dika duruma û kusan e. Duruma me gelê tengaviyê de ne. Em gelê piranî zehmet me mesela Ewdî fikiya vana gelek e, pirîmayê wan, xanan, vexanan. Ev e gelek zehmet e. Wala ev e nûbetê zaten ev e du heyve sê heyve neke ne derbas kiye. Ewdiya wan ilacan e, teksîra wan ilacan e. Heke em wan ilacan pêlînê dê ewdî bît. Belê ya niya bêjin yardimekê deyekê bo me hatibîtin çi ka filan bo me nehatiye ya destek bo me nehatiye. Te dî me seyara xwe fotiye me daye ber ilacê keça me. Nexweşiya me destpêkê ez vê bê tîmara heşt mingê min nelzanî daw û dermangê nema min sê zarok hebî xwe pê min ve felişandin hinde heqê du ereba min li xwe da li vê derê şaxê dinyayê ji min hatiye. Deh sala vê tîmarê ji min girtî pişta malê Kemal. Ma ser lingol bûyîn hin ca sîdara me caro paşde dîsa min dikir. Tê şinga vê embargo hede ji Ti kesî nehişte biçe filîmê xwe bike. Min sî çi filîm kirine hev gamê emeliyat dikîne dinya holî qepat bî. Nasoxiyo me ser ser cihê xwe ye. Min nezana boyê cîrî cîrî heve boyê folincê li min da min nezana yê tansûn e. Holî neqile şad bî çavê min tarî bî hûn hûn ji şêr û pîve bî min oy. Ava heqa roj e. Heqa ê gotî cûra va jingê hamile hemî zaroka wa çû. Pîrê gunehê wey min welî mirine serde xistê nekin. Wa Xwedê çawa stoy we hilîne? Ez bi tu bî kî bi Xwedê stoy wan hilîne. Ê tu wereqe jî da me em çûn qaymeqamê îmza jî kir. Em çûn bixwaze bixwaze gêcê wereqa me lê ji me wegît. Yanî wereqa ji me wegît wereqa dirand havêt. Gotê rêg nîne bo hewa. Însanê sekterê de jî nesoygê de dibê wereqa daye me milê doktorê dan milê qaymeqamê îmza kirê. Çi saygı hurmetê jê re nagît vê wereqê re, vê kaxezê re. Xwedê 2014 ve dayika min duruma wê zaten hosa ye îmkanê. Min hin milê îmkanan de hin jî milê nexweşa wê de. Hindikî zeîfiya me heye yanî bo tenduristiya nexweşiyê, tiştê rokiyan û dananê. Îmkanê me wesa nîne yanî em bêjin em di hosa pêk bînî jî ew jî nîne. Bes gir îmkanê dixwe vê vê sûreca serme de ambargoya serme de ev heyva şeş ya çi heyva heft ambargo serme ye vê de kampê de. Yanî çi îmkanê wesa dest me de nîne em bêjin em 100% tiştê wê hemî pêk tînî yan dirist dibîtin ew tişt jî nîne. Rakirin û danana wê ji hindekî zoriyê dibînî, nexweşiyê dibînî. Aşê bê mane dest nivêje, birina ji derve ye, şuştina wê ye. Ev tiştê wisa bo me zorê tê tên. Bo hin ji me de hin jî bo nexweşê xwe. Xaste jî îmkaniyet xastan jî wesa vêrê nîne em yanî tedawiyê tê de cih bikin bibînîn yanî rokiyan û dananê dermanan ji bona doxtoran tiştê wesa jî nîne. Çika ku bi manga heft heyva heft e yanî ev ambargoyê xistiye ser me milê Partiya Demokrat de HDP. Mesela tu Beyeta sekterê wereqê ji şera çê diketin beş sekterê wê sekterê bê xwe den wereqê wereqa ya qaymeqam ya yan doxtor ye yanî çi tişt hesab nakin wê wereqê sekterê de dirînin. Nexweşî saetan mînîne sekteran de wê nexweşî jî zivrîn tînîne ve malê. Bi leşê jî heme birîndar e va însanê Însanê setaniştê însanekî miriye. Tu neşê ne rakey ne danê ne rabî ser xwe rabî tu rênî. Hindikî wek mirinê ye. Bi cih vê milê de jî nexweşiyeke heyî giran ser me ambargo ye.